بۆ vêjînê di dil da tu mayê mîna hest û damar di gewdehê min tu ferhenga jîna bijar û pepûk di bajarê min belê her gulek sor di boxçeyê bejna te digirî bû min di lêvin te de ew xwe navêre ben her dixwînê sirûd bi maçên revok li ser sînga te ez diçînim evîn ji bo paşeroja hemî bilbila ku werin warê min ji bo barbikê ew neyarin qirêj di rojava min ji bo her bijîkên nûşahî û dîlan û bijî Kurdistan ez ê mîna tembûr bidim awaza xwe li her şax û şar ez ê şêwekim kenezîz û niyaz di lêvin zuha nema berdidim ev viyana bedew dibin kavilan di nav dêmê te yarê raman dibim kûr jiyana mirov dibînim welatek bi nirx û dibîr her du nûşînê vîn ev e peyve wêje di şopînê zorenga bîrdoziyan ez û tu digel hevnivîsên evînî dikin mêrk û bax ji bo her bimînê sirûd û huner ji bo afrîner